Em dê behsê du kelîma keyn, behsê du weşa keyn ku noke an bêjin niha berbelav in nav bisilmana de û zêdetir jî yê berbelav bin bi taybetî li devjinka ku ew gelek bi wan du axaftina muteesir dibin û karîger in ew du axiftine li ser jinka zêdetir li çav zalama. Ew jî wişa an kelîma modelê û herwesa ya şermê. Dibêjin şerm e an modêl e. Tiştekî malekê, xêzanekî, xanewadekê pê çênebîtin hindek cara dê bîte sebeba men'ê ku ew serdana xizmekê bikin an sîla rehmekê bi cih bînin. Li ber hindê bi taybetî jinik dê bêjin şerm e em hosa biçîn. An hindek cara mêvanê wan dihên, xizmê wan dihêne dev wana Qemî tiştê wana bi gûrey hebûna wana bî, bi taybetî metbexê cihê şîv lênan û şîv xwarin hazirkirinê. Li wêrê jinik dibêjin modêle tibiya em jî kewentereke wisa bikirîn an selacekê wisa bikirîn an seqfekê wisa dabinîn an dîwarê xwe Wî berî an wî kaşî çê bikeyn çunkî şerm e li ber xizma wan jî ew tişteyên hey. Ew e zêdetir karîger e, zêdetir kar dikete ser jinka. Et bi taybetî li tiştê malê hindek jinik dê bêjin manê modîl e dibiya em jî selaceka wisa bikirîn an kewentereka wisa bikirîn an jî metbexa xwe wisa dîkorê wê dabinîn an jî dîkorê wê bigorîn an seqfê xwe bigorîn noke modelê filan tiştî ne bisilman bila bi dîf modelê nekewin an ku bêjin şerm e nebûnî şerim şerim nîne feqîrî hejarî şerim nîne li dev Xwedê Teala û li dev mirova jî şerim nîne eva Xwedê Teala vebirî û day ya diyarî kiriye bi dest kesê nîne. Her wesa ev du axiftine di cilka cilka jî de ev jî tête gotin wekî dibêjin bi taybetî li dev jinka dibêjin wê jinkê kirasekê hosayê kerî. Kirasê modêlê dihate ha kirasekê hosa modêle dê çîn wî modêlê kerîn. Gelek jinkên hey tê wî modêl jî kirin û di ber xwe jî nakin. Gelek kirasên hey zêde kirasê li malê heyn her neşên hemiya het ber xwe bikin. Bo carekê dê kene ber xwe bo minasebekê dê kene ber xwe û dê li malê fireden belkî hene kene ber xwe û modêlê wê jî dê çî. Bo çî tu dê wê mesrefê key bi navê modêlî? Ev parê tu wî kiras dey bi navê modêlî tu wî modêlê bi cih neyne bo çunkî ev modêlê tu dibêjî ev çavlêkiriya kafira ye. Ev parê tu bi wî kirasî dey bi de feqîrekî baştir e. Çêtir e gelek bo te. Tu dê axîreta xwe pê kirî. Her wesa hindekên heyl seyara ew jî bi taybetî li dev zelamayê heyn dê bînî xizmekê wan seyareka modêlê wê li pêş e dê kirî ew jî dê bê çawa xizmê min seyareka modêlê wê hende li pêş bîtin ya heyn ez nekirim dê çîtin lewaneye deyn ke qer ketin li xizma û bi çîtin seyareka modêl li pêştir bikirî. Dê bo kirî. Seyara te çi eyb lê ne? Çi eyb lê nîne? Bila modîlê wê pîçek li paştir bî li xizmê te. Xizmê te belkî zêdetir li te heye. Çavlêkeriyê neke. Misabeqê neke li modîla û tu bêyî ola şerm e seyara me ya xirab e seyara xelkî baştir e. Hindek kesên hey seyare he nîne. Hindek kesên hey eslen xanî nîne, kirêya xanî nîne den tu baş e seyareya hey. Her wesa di wan tiştan de Li misabeqê dinyayê tu misabeqê dinyayê neke, Xwedê Teala dibê misabeqê pêşbirkê bo hindê biken ku axîretê bi dest xwe ve bînin. Li wêrê bo xwe cihê xwe xweş ken. Nek misabeqê dinyayê tu biçî bêjî wela filanî mezreekê kirî. Mezreekê gelekê xweş e, hewza awê ya tê de, mezbeha tê de û xaniyê tê de, rez û bîstanê tê de, ez jî dê çim mezreekê kirim û dê wan tişta kem. Boçî? Dinya mala êkcarekî ye, tu dê hetê de mînî, nexêr, wî tiştî neke, li ser xwe giran neke.